Lehelek Hevserokê Dem Partî Tuncer Bakırhan û berbijêra hevserokatiya Şaredariya Bajêr Gulistan Sönük û ciwanên bajêr agirê Newrozê hildikin. Bir gün mutlaka hesap sormak için. Lehelek din aqadê jî di destên keç û xortan da alayên Kurdistanê li ba dibin. Laliyek din jin û mêr û xort û keçên beşdar bi cil û bergên Kurdiyên reng bi reng govendekî bi coştigerînin. Bi giştî ev dîmen ji şahiya pîrozkirina Newrozê ya Batmanê ne. Li bajêr salê dirêjin rêveberiya bajêr di destê qeyûman da ne. Ji ber ku hilbijartinên herêmî re jî demek Kurd maye Newroza îsal wek mîtîngek bangeşeya hilbijartinan bi rêve çû. Ahenga îsaliya Newrozê bi hêviya dawîlê hatina pergala qeyûman û bi duruşmeya rabe dem dema azadî û serkeftinê ye û bi coşek cuda encam da. Bu meydanda bulunan birçok ailemizin duvarlarının baş köşesinde 90'larda kontralar tarafından katledilen kardeşlerimizin resimleri duruyor. İşte Batman o resimlerdir. Batman Kürt sorunu o resimlerdir. O resimlerin orada durmasına sebebiyet verenlere 31 Mart'ta Batman halkı gerekli olan cevabı verecektir. Kürt sorunun çözümünün muhatabı İmralı'dadır. 2013 yılındaki Barış ve Çözüm Deklarasyonu'nun arkasındayız. Delbijartinên herêmî yên 2019 da HDP li Batmanê bi rêjeya ji sedî şêst bi destxistina dengan şaredariyê stendibûn. Lê ji ber hatina qeyûm desthilata HDP li bajêr zû bi dawî bibû. Niha egerek ku carek din şaredariyê li xwe vegerînin. Bersiva helî xwe sî û yekê adarê em ê bi hev re bidin, em ê bikin ku ew kesê ku di xewna da ne ji xewna xwe şiyar bibin. Em ê wan qeyûman bi dengekî bilind bişînin ku careka din rêya Kurdistanê nevînin. Piştî gotarên hema bi giştî li ser hilbijartinan bûn, beşdaran li ber stranên hunermend Suavî û Koma Lawje govend gerandin û duruşmeyan bilind kirin. Serkettin uzmanata kodra inşallah. Nevruz herkesi pirozgün serkettin. Zubebe emra bu neş ayda behtir heyecanlı bu mehazal kahokken vatna kadı. Ve rojaka doşe, rojaka hoşa. İnşallah ya azadiye be ya serkettin be. Bu barış etxazın ama mirine naxwazın. Ez saleki li benda Nevroz me. Nevroz piroz be. Rêvebir û alîgirên Dem Partiyê dibêjin adara îsal du Newrozan di xwe de dihewîne. Yek jê Newroza eslî ku ew niha pîroz dikin, Newroza duyemîn jî yê di sî û yekê adarê da bi serketina di hilbijartinan da û bi çûyîna qeyûmaniyê were pîroz kirin. Abdülselam Akinci Ruda, Batman,